Silav ji we re bînerê hêja ji bernamekî taybet em bi we re ne. Bînerê hêja di vî bernamî de zêdetir ser sîstema ku li kempa Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûr hatî rûniştandin got xelkê me di wê derê xwe bi xwe bi rê ve dibin. Di derbarî mijarê de mêvana me Rêzdar Xurbet Îşlek Hevseroka Şaredariya Gel ya Kempa Şehîd Rostem Cûdî Mexmûr. Belê gelek spas heke mêvana me yî em xêrhatina te jî dikin. Em bêjin taybet roja çarşema Nîsanê sersala Êzîdiya ke tu hatî di vêr çarşema Nîsanê xelkê me Êzîdî re pîrozî kir. Gelek sax bî spas. Ez jî yanî kêfxweş im îro li Şingalê li gel gelê me yê Êzidî û roja weke roja çarşema sor cejna wa de eyda wan a li gel wan a pîrozkirin rastî cihê kêfxweşiyê ye. Cara yekem car e ji wisa di jiyana xwe de hatina hem Şengalê hem jî wisa bi vê boneyê cejn pîrozkirin rastî cihê kêfxweşiyê ye. Em dîsa li şehîdgirê yanî şehîdligê ne. Em bi rêzdarî fermana 74an şehîdên 74 fermanan bi bîr tînin û hemû bejna xwe li ber hemû şehîdên Kurdistanê em ditewînin. Belê. Belê ji me re behsa ew sîstemê ku niha xelkê me yî Mexmûrê got hem penaberên li wê derê heke bi sîstemekî xwe bi xwe bi rê ve dibin. Ji me re behs bikî sîstemekî çawa ye, çiqasî kariya pirsgirêkên gel çareser bike aliyê perwerdê de di her warî de. Belê rastî yanî sîstemekê ku Bi penaberîbûnê re heta niha yanî 25 sal, 26 sal e em yanî li wargehê em li wê derê jiyan dikîn. Yanî pêşiya wê derê jî em yanî wargehên ku me bi cih hêlayî bi demkî yanî me hosa cih hêlayî demê dirêj e em li wargehê li wê derê jiyan dikin. Sîstema me xwe rêvebirina wê derê jî meclîs meclîsên me yên sereke meclîsê gel hene, meclîsê em bêjin jin heye û meclîsa ciwana heye. Yanî xebatên nava wargehê de tê pêkanîn yanî binya wan meclîsa de yanî tên kirin. Hem meclîsên me heye jî asta rêveberiyê de heval hene. Yanî ji bona wê jî sîstemeke ku ji jêr ber bi jûr ve ye. Em bêjin binsaziyên xwe bi komîteyên xwe yê heyî bi rehendên wê yên Yanî yanî hem bêjin her meclîsekê ne her hendên wan hene. Em bêjin beşên tenduristî ye, beşê perwerde ye, beşê aborî ye, beşê em bêjin komîteyên me yê jineolojî ne, akademiyê me nin, em bêjin weqfa jin in. Evane hemî di bir yanî siya meclîsên me beşên xweser de jî xebat dide meşandin. Heman demê de em bêjin beşên me yên yanî Di binya meclîsa gel de jî bi hevpar ev xebat tê meşandin. Erê meclîsek heye, her meclîsek em bêjin meclîsa me gel heye bi du hevserokên xwe yanî li wê derê du hevserok hem hevalek jin hem hevalek xurt yanî pêk tê li wê derê û bi komînên xwe ve em bêjin xebatê nava Yanî wargê de yê Santa em bêjin komînên Santa de bi wê awayî yanî jêr ber bi jor rojane em bêjin xebatê nava gel de tên meşandin. Yanî bi wê sîstema heye em bêjin sîstemek hatiye rûnişkandin û wisa em bêjin dewam jî dike. Yanî Belkî em dema temaşeyê sîstemê dinyayê dikin yanî dewlet wana rê ve dibe lê em wargehekî ku yanî em hemû ji pêkhata wargehê em bijî gelên bê ku dewletek em bijî destek desthilatdarî ser gelekî hebe wisa rê ve bibin yanî em bi xwe modela ku li wê derê hatî em bijîn avakirin yanî gel bi xwe em bijî di milê Yanî xebatê tên meşandin de, di milê em bêjin pirsgirêkên gel de, rojane pêwîstiyên gel de tên meşandin. Ev ne yanî hevpar xebat bi awayekî kolektîf tê meşandin û wisa em bêjin di nava gel de xebatên xwe rojane didin berdewamkirin. Belê. Em bêjin kempa Mexmûrê ya Şehîd Rostem Cûdî heke di nava axa Iraqê de ye û xwe bi xwe ev rê vedibin. Em bêjin bi fikrekî çawa, bi îradeyeke çawa heke karîne xwe bi rê ve bibin. Belê rastî yanî êrîşên rojane em bêjin li ser wargehê tê meşandin jî yekem dixwazin îrada gel ya ku li wê derê hatî avakirin yanî çawa bê ji nav gel yanî qut bikin. Kesekê ku em bêjin weke hêza heyî ew bi rê ve dibin. Yanî yekem dixwazit wê hêza ku me ava kirî wê em bêjin hêza xwe rêvebirinê çawa yanî me îspat kiriye ku bê ku dewlete gelekê rêve bibit cihekî rêve bibe bi xwe xwe gel yanî rêve bibe evane jî wekî gelê Mexmûrê îspata vêna hene û yanî me got 25 sal e em li wargehê bi vê modelê yanî em yanî rêve dibin karê xwe jî. Ji bo ne jî êrîşên li ser yanî gel yanî ser wargehê tê meşandin yê cihêla Êraqê ve jî yanî rojane ev zextên wa yanî çewsa em bêjin fîzîkî tam ew dî nebêje ema rojane bi zextên heyî tengavkirina gel yanî milê çûn û hatin pêwîstiyên gel de yanî dixwazin wê em bêjin yanî neketina nava wa wargê dixwazin wê milê de gel teng bikin. Ji bo wê jî yanî tişta ji destê we de yanî tê belkî yanî di milê çûn û hatinê de zext li ser wargê heye. Yanî ve heşt sal e milê em bêjin çûn û hatina Herêma Kurdistanê li ser wargehê em bêjin qut e gelê me wê wargehê nikare bikevit Herêma Kurdistanê. Yanî evane jî di van salên dawî de Êraq jî bi vî awayî yanî dixwazitin em bêjin wê yanî gel tengav kirin ku ew em bêjin gelê ku berxwedaniya li wê derê tê dimeşandin dixwazin yanî belavbûnê bêxin nava di gel de yanî ew yanî modela ku hatî li wê derê avakirin weke xwe rêvebirinê ji nav gel bibidin yanî bi vî awayî zextên wana jî rastî rojane yanî tên pêkanîn jî belkî wisa me got Destpêkê milê çûn û hatin, milê pêwîstiya yanî geleke civakeke pêwîstiya wê yanî em nikarî nava wargehê de yanî milê xwarin vexwarin pêwîstiya rojane yê gel de em yanî pêşwazî bikin. Ji bona wê jî di hatina em bêjin kelûpelê rojane de di wê milê de zextekî yanî diyar heye ser wargehê. Belê. Belê em bêjin hikûmeta Iraqî çima vê yekê dike û naxwazî gel xwe bi rê ve bibe. Hem ev yek li Şingalê jî çend care rû daye. Em bêjin taybet ew saziyên heke yên xelkê Şingalê xwe xwe bi rê ve dibin. Belê yanî dema mirov yanî temaşe dikit zextên ku Êraq jî li ser em bêjin hem Şengal, Şengal jî wisa ew jî Yanî gelê wê wê dixwazin yanî xwe bi xwe rêve bibird. Xwesertiyek hatiye avakirin wê derê. Ji bo ne jî eyne himber yanî zextên li ser wargehê jî di eyne em bêjin dema mirov temaşe dike eyne çarçoveyê de tê meşandin eva ne jî yanî ne bi destê xwe dike em dizanin yanî hevpar bi dewleta Tirkiyeyê re yanî dixwazin vîna gel ya ku li wê derê hatiye avakirin berxwedaniya gel ya ku li wê derê hatiye avakirin eva ne wisa Dixwazin wê yanî çawa wê hevbûna gel ya ku li wê derê hatiye avakirin dixwazin bi zextên bi vî awayî yanî wê berxwedaniyê bişkênin. Yanî evane jî hemî bi dewleta Tirkiyeyê re hevpar em bijin yên cîran re evane rojane jî yanî êrîşên ku em bijin demê pêş yê li ku li ser wargehê dihatin meşandin dixwazin tirs bêxin nava gel de belavbûna gel yanî bide çêkirin yanî em ji ber zextekê em hatine yanî wargehê. Zimanê me nayê qebûlkirin, çanda me nayê qebûlkirin, nasnama me nayê qebûlkirin wek gelê Kurd û weke gelê em bêjin wargehê. Ji bo nayê jî dev neberdana xwe, dev neberdana em bêjin rêbertiya xwe evane yanî hemî êrîşên bi vî awayî vîna gel şikandine. Yanî êrîşên ku tên pêkanîn li ser gelê Kurd em bêjin bi taybet jî li ser em bêjin hem gelê me yê Êzidî hem jî wisa gel wargehê yanî mirov dibînin evane bi yanî bi tenê sere xwe weke dewleta Iraqê vêna pêk nayîne bi zextên dewleta Tirkiyê yanî evane jî li ser gel tê pêkanandin. Belê. Belê ew sîstema got wê derê em bêjin xelkê me xwe bi xwe bi rê ve dibê. Çi qasî kariye pirsgirêkên gel çareser bike em bêjin di aliyê xizmetgozariyê, aliyê perwerdê di her warî de çawa kariye çareser bike? Yanî wargeheke ku bê ku em bêjin di milê pê me got perwerdê de em bigirîn dest mamostayên ji derve bên. Hemû mamostayên me nava em bêjin wargehê bi xwe de ne. Yên ku em bêjin beşên ji derve ji yanî. Di demê pêşiya niha de çûyîna Hewlêrê hebû. Li wî milê de di milê xwendinên beşên pîşeyî de yanî xwe dixwendin. Ema di demê dawî de em bêjin rêgirtina li ser wargehê neçûyîna xwendevanên me yên zanîngehê li wê derê de yanî wisa di demê dawî de hindek di milê xwendinê de ev pirsgirêkî ji bo xwendinê derketin. Ema yanî bê ku me got yanî kesekî ku ji derve em bînin gelê wargehê em bêjin civaka kurd zarokên me yên wargehê perwerde bike hemû em kes yanî Ez jî yek ji wan em bijin xwendevan in ku em bijin me li wargehê xwend di aliyê dibistanê dayikê de jî pêşiya niha me mamostatî kir. Yanî gel bi xwe xwe di milê perwerdeyî de, di milê em bêjin şaredarî de, di milê xizmetên gel de yanî her çendî tişt em bêjin di milê kelûpel de em ji derve jî bînin ema sîstemeke ku li wê derê hatiye avakirin rastî mirov dibînitin yanî bê ku dewletekê mirov rêve bibe çawa mirov Dikare xwe xwe li wê derê hebûna xwe bi dest bixit yanî li wê derê xwe xwe bi xwe rêve bibitin yanî evane jî yanî gel bi xwe dema pirsgirêkê xwe milê çareserkirinê de çêbî dema ku destwerdanek ji derve de nebit gel bi xwe yanî vana pirsgirêkên heyî bi hev ve bi kolektîf yanî çawa bêjim xebatekê yanî têt meşandin Pirsgirêkê nava gel de jî yanî tu bijî pirsgirêkeke ku me nekariye em çareser bikin em bijî wargehê de nîne ti nevarên gel xwe bi xwe di milê şêwazên wana de hosa em bêjin cudabûn her di nava xebata de hebe jî ema her milekê ku em ji xebatê tê meşandin di milê xizmetguzariyên ji hêla em bêjin meclîsên me ve tê pêkanîn yanî dibit bersiv yanî ji bo gel ji bo xizmeta tê kirin yanî cihekê xwe digiritin. Di milê xwendinê de ez ya dî bêjim di milê wê de yanî çûnê zanko de wî milê de pirsgirêk hene ji ber milê Êraqê de hem neçûyîna xwendevanê me li wê derê hene di milê ziman de zimanê yên erebî nezanînê de yanî wî milê de em nikarin hem biçin Êraqê hem em jî destûr nînit xwendevanê me yanî bixwînin hem milê herêmî de rêgiriyek heye. Vat yanî ve salekê li wê derê bi online hevalên Rojava em bêjin wê derê mamosteyên wê ne. Kesê ku em bêjin beşê xwe diqedînin wê derê wisa bi sîstema onlineê perwerdeyên em bêjin zanko li wê derê tê dimeşandin heta radeyekê. Û beşê tenduristî de jî rastî di herê zêde di milê jiyanî de ye. Di milê çûn û hatin, di milê Em bêjin îlaç înandinê de eva ne dîsa zextên ku heyî, zextên em bêjin Êraqê di milê îlaç înandinan ji bo pêwîstiyên gel de yanî geleke ku em bêjin bi nexweşiyên demkî demsalî re rû bi rû dimînin yanî di wî milê de anîna îlaca em bêjin pêwîstiyên wana jî zextekî heye. Yanî tiştên ku em Yanî xebatê ku tê dimeşandin, yanî her çendî tê dimeşandin ema milê xwe yên zoriyê jî ji ber tiştê em nava wargehê de hemî bibin pêwîstiyên bibin bikevin xezmeta gel de bê ku em ji derve bînin di wî milî de rastî hemî wisa nîne te jî ji bo wê pêwîstiyê hin hindek care pirsgirêk derdikevin. Belê. Belê em bêjin hem li Şingalê jî niha meclisa gel heye. Yanî sîstemek heta astekî wisa hatiye rûniştandin hema nêrînên we ji xelkê Şingal re çî ne? Tişta hera baş ji xelkê Şingalê re di gor nêrînên we çî ne? Rastî ji bo gelê me em bijîn Şengalê gelek dew jî yekî yanî Bi zor û zehmetiya re gihan vê astê. Belkî her çendî em bêjin fermanên ku hatin pêkanîn li ser gelê me xwestin em bêjin ew bi çanda xwe heyî em bêjin bi rojên xwe yên taybet ên heyî bi êrîşên heyî re yanî çandeke geleke ji holê rabikin. Ji bo wê jî her yanî gel belav bû bi fermana 74ê re gel li derdorê em bêjin wisa qetlîamekê re hatin yanî derbas bûn. Ji bo wê jî gelê me li derûberê em bêjin başûrê Kurdistanê hatina wan em bêjin dîsa Şengalê de dîsa em bêjin li ser ax û bav û xwe bav û kalan li wir yanî xwesertiyek hatiye avakirin. Li wir xebat tê meşandin em bêjin dîsa di binya Meclîsên me yên hatiye avakirin de divê di destpêkê de xwe milê rêxistinkirin, di milê xwe parastin, di milê yanî ketina nava civakê de. Em bijin komînên xwe ava kirin. Wê ev bikaribitin di demê pêş de her em bijin êrîşên dijmin nasekinin. Wê êrîş yanî berdewam jî bin. Ji bo wê jî hem milê xwe parastin, hem milê xwe rêxistinkirinê de û hem milê hevrebûnê de yanî bi yek fikrî dayîna meşandin wê bikaribe li hemberî em bijîn êrîşê li ser gelê me yê Şengalê têt meşandin jî wê bikaribin li hemberî wê bisekinin û bibin bersiv. Ji bo wê jî di milê xwe parastin, di milê xwe em bijîn zanakirin û di milê pêşxistina xwe de yanî xebat bidin meşandin. Û bi derdora em ji meclîsa xwe kom bibin û li gorî wê xebatê xwe bidin meşandin wê ev bikaribe hem ji bo pirsgirêkê nava gel de hem jî ji ber yanî ji bo êrîşên li ser gelê me yê Şengalê tê pêkanîn wê bikaribe bibe bersiv. Belê. Belê niha em bêjin siyaseta got li ser Şingalê tê meşandin û hem jî li ser kempa Mexmûr heke tê meşandin, xelkê me yê Mexmûr tê meşandin yek siyaset e. Dibêjin taybet ji aliyê dewletên desthilatdar ve. Bi vê yekê ê ketiya em bêjin xelkê me yê Mexmûrê û xelkê me yê Şingalê çiqasî girîng e. Di vê rastî û di wê milê de milê me got êrîşên ku li ser her yanî her dema êrîşek li ser Şengalê çêdibe wek gelê wargehê em bi wê yanî wê jiyanê em dizanin. Ji ber em jî yanî li ser ji bo çi tiştekê em hatin wargehê. Ji ber em me cerdevanî me êrîşên li ser xwe qebûl nekirin û Yanî dixwestin bê kurdbûn, bê çand, bê ziman li me bidin qebîlkirin dewlet, dewleta Tirkiyê. Ji bona wê jî weke gelê wargeheke komekî li wê derê em gelê Bakurê Kurdistanê ne em hatine li wê derê cih birîn. Ji bona wê jî yanî hevrebûna me êşê me hemû yek in. Me jî gelek wargeh yanî Guhertin heta em gihayîn wê derê. Me gelek berdêlên em bêjin berdêl jî dan, me şehîd dan heta em gihayîn vê astê. Heman demê de yanî gelê me yê Şengalê jî em dizanin bi 74 fermanan re derbasbûyîn yanî ne tiştekî normal e, qetlîam in. Yanî her qetlîameke ku tê hat kirin hezaran yanî gelê Şengal em bêjin gelên me yên Êzidî hatin şehîdxistin. Ji bo wê em jana wêna dizanin. Divê em yanî hîn zêdetir karê ku em dimeşînin, em li em yanî derdora saziyên xwe em bibin yek. Li derdora em bijin xebatê tên meşandin, li derdora em bijin rêxistina xwe bibin yek ji bi fikrên Rêbertî re em kar bidin meşandin wê em bikaribin ev hevrebûna ma heyî jî hîn zêdetir xurtir bibe. Her çendî dijmin di milê çûn û hatinê de yanî zext hebin jî lê eger em bi yek fikrî bin, em bi yek zanebûnê bin û em bi xwe yek rêxistina xwe re bin em ê bikaribin li hemberî vê êrîşên hem li ser em bijin gelê me yê Şengalê hem em bijin Mexmûrê tê pêkanîn jî em ê bibin bersiv. Belê em bêjin taybet di aliyê jin de heke zêdetir jin yekgirtî bê ne tenê em bêjin Şingal û Mexmûr yanî hemû jin di Iraqê de yekgirtina wan hebê ev çiqasî girîng e pirsgirêka jin wê çiqas ê çareserkirin. Belê, rastî dema yanî êrîşên ku mirov temaşe dike herî zêde destê destpêkê de xwe dest avêje ser jinê. Êrîşên li ser jin tê meşandin yanî di Êraqê de jî yanî rojane em bêjin li em bêjin Cîhanê dema mirov temaşe dike yanî êrîşên ku yanî tên meşandin bi awayekî fîzîkî çêdibe, bi awayekî devokî dibe. Rojane em bêjin jin li hemberî tundûtûjiya em bêjin baviksaranî re rû bi rû dimînin. Li hemberî wê jî yanî weke jin xwe parastin, weke jin xwe rêxistinkirin, weke jin em bêjin hevrebûna me wê Em bikaribin li hemberî êrîşên ku em li ser jin tên meşandin jî em ê bibin yanî hevre bin. Ji ber her jinekî ku li ku derê dibit êrîşê ku li ser jin têt meşandin em jana wê jî weke jinên dîn belkî her fîzîkî em ne li gelo bin ema weke ruhî jî yanî em li ser xwe Wek li ser me hatî pêkanîn em dibînin jî. Ji bona wê jî xwe milê perwerdekirin, xwe milê zanakirin û hevrebûna me de bê ku em bêjin ev e kurd e, ev e ereb e yan jî ev e neteweyek dî ye ji ber ku yanî em. jin in. Nasnameya me jinbûnê weke civakbûnê em didin avakirin. Yanî di roja me ya heta niha em hatîn de yanî êrîşên ku li ser jin tê pêkanîn, jin çewisandin, jin bêmaf xistin, jin ya malê ye, jin nederketina nava yanî gel de xebat dayîna meşandin e ev Hingî yanî mirov dibînitin yanî di milê xwe nepêşxistin, xwe nerêxistinkirinê de yanî êrîşên bi vî awayî li ser jin tên pêkanîn jî. Divê yanî xwe pêşî em bêjin xwe rêxistin bikin, hevrebûna xwe pêk bînin wê em bêjin her çendî êrîş dijwar jî bi di milê em bêjin fîzîkî de, di milê em bêjin rojane de li ser jin, li ser bedena jin tê pêkanîn jî wê em ê bikaribin hevrebûna xwe, yekîtiya xwe ya Weke jin yekîtiya kurd em ava bikin û em bêjin derdorê xwe re jî em bidin avakirin wê em bikaribin li hemberî van em bêjin êrîşane jî derbikevin. Belê. Belê haldina te Şingal em bêjin taybet di çarşema Nîsanê sersala Êzîdiya de te Şingal çawa dît em bêjin hêza xelkê Şingalê nîdamê heke ji xwe re danîn em bêjin taybet Di aliyê jin de jina Êzîdî heke rabûy ser xwe, te ev çawa dît? Rastî jî wisa duhû jî em nêva gel de bîn, nêva em bêjin cejnê de bîn. Rastî dema mirov wisa yanî dibînitin hêza wa, yekbûna wa yanî ew jî cihê kêfxweşiyê ye. Yanî em niha li şehîdgehê ne jî dema mirov temaşeyê dike mirov hêza xwe ji şehîdê xwe digirit. Hêza xwe em bêjin ji Rêbertî digirin. Yanî hem hatina mal vê derê hem wisa dîtina gel, rabûna ser yanî rojên xwe yên pîroz pîrozkirin, di cejna de hatina gel hev. Yanî eva ne dihêlin di milê maneviyete yanî mirov li ser linga bimînitin. Ji bona wê rastî her çendî me got êrîş Qetlîam li ser gelê me yê Şengalê tê pêkanîn jî divê yanî bi taybetî jî li ser em bêjin jin û keçên Êzidî divê hîn zêdetir xwe di milê rêxistinkirin, xwe di milê em bêjin xebatê tên meşandin, wî milê de xwe zanekirin. Wê her yanî neva xebata de cih girtin û em bêjin wê bihêlitin civaka Êzidî jî yanî nehêle di qetlîamên Qetlîamek dîn re derbas bibitin, di milê xwe parastinê de xwe pêş bêxin. Ji bo nê yanî rastî cihekî moralê ye, cihê kêfxweşiyê ye jî. Yanî min got cara yekem ez hatim vê derê wê kêfxweşiya gel dîtin. Rastî bi mirov re jî hîsekî yanî dide çêkirin. Yanî belkî xeyalê mirov re jî derbas nedibî çûyîna mirov ya Şengalê çê bibitin. Yanî ji bo me jî tiştekî nû bî û hem jî rojekê wisa pîroz de hatina vê derê jî yanî cihekî girîng di dilê mirov de dide çêkirin. Belê herî dawî jî gotineka te hevê kirin. Herî dawî ez bêjim divê her çendî em wekî çand, wekî em bêjin zimanê xwe em bi nasnama xwe em li ber xwe didin ji bo ku em wekî gelê Kurd hebûna xwe bidin Yanî çi bêjim bidin diyarkirin divê weke gelê Şengalê weke em bêjin gelê Mexmûrê em hîn zêdetir li ber xwe bidin. Ji bo navê jî êrîşên li ser me tê kirin, li ser em bêjin li ser nasnama me tê kirin, li ser çanda me tê kirin. Ji bo navê em hîn zêdetir yekbûna xwe çêbikin. Em berxwedaniya xwe hîn zêdetir bi pêş bixin û weke jin jî em hev bi yekdû re hevgirtî bin di milê xwe zanekirin, di milê xwe perwerdekirin û rêxistinkirina xwe em hîn zêdetir kar bidîn meşandin. Ji bo wê jî tişta dikeve li ser milê me jî em pêk bînin wê em bikaribin li gorî rihê demê pêvejoyê em kar bidîn meşandin. Belê. Belê, gelek spas ji bo te heke mêvana me bûyî. Rêzdar Gurbet Îşlek, Hevseroka Şaredariya Gel ya Mexmûrê ya Kempa Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê, gelek spas. Gelek spas spas. Belê, bînerê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bernamê xwe. Heta bernamekî dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.